Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Abi selam aleyküm abi. Başkan. Abi nasılsın? Başkan nasılsın abi? Nasıl? Vega çixara rojiyê xilat kê gelê temaşevana. Însanê goyî bi rojî bê û çixarê bixwe ew rojiya wî xilat bê. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Çitki merhaba. Xêra xwe te û Xwedê ji te razî be. Çok şükür elhamdülillah. Çanî başî? Valla başın selameti canı te sağ. Xwedê ji te razî be tê min dest te. Tişku dey. Ez xelqê Mûşê me mele. Ser çağa. Seyda. Xwedê ji te razî be xulamê te me. Mele me tiştek te re gotaya me min sual kira. Kerem kam. Ya hevaleke Quranê dixwîne ama navê nabêjim. Dixwîne ama hinekî yanlış dixwîne. Gune jê re tê yoksa nayê. Ya aga bi zanebûn yanî divê ku xwe Zanîbûn na tenê hevalêm tenê dimîne mesela diçe dixwîne ama hani seyeka xwe yanî çiqa fehm ke. Ya divê ku Tenê yani kes nikare ders bidê. Mesela divê ku ho hêdî hêdî xwe bielmînê. Xwe bielmînê heta xeletî xwe rast bikê. Evet. Xwe xeletî xwe rast nekê, karibê rast bikê û rast nekê çê nabe yanî guneha. Yani dixwîne tenê ama hêdî hêdî xwe boy xwe düz ke yani qaş bixwîne. Ew hêdî hêdî xwe bielmînê tişt nabê. Yani gune ne da gun Na ne guneha na. E, tamam Seyda. E Seyda ez dertim şarzam piçek ez çek dijî. Na Xwedê ji te razî be rehman. Dem deste Xwedê ji te razî be xulamê te. Xatirê te bike. Temaşevana bi dengê min î çawa ye, bê dengê te nayê dengî çawa ye? Belê gelê temaşevana em ê çend ayet û hedîsa inşallah me bînin. Kes kitaba xwe bînin. Heqê zaroka Heqê zaroka stû dê û bav de. Heqê zarwa stû dê û bav de çi ye? Divê ku ewil wî bielmînê dînê wî. Rabbê wî, îslama wî, exlaq û tebîetê îslamî pê bidê zanîn. Wî bielmînê nivîsandinê û xwendinê. Wî bielmînê sobeberiyê. Wî bielmînê nîşanê. Û ji rizqê helal pê ve tiştekî dî nedîda. Rizqê helal. Rizqê heram divê ku nedîda. Ê em çi dikin? Em ê herin bêya min bila pere perê faîzê ne eva çê nebû. Aha, divê ku rizqê helal em bidine wan. Peygamber aleyhisselatü vesselam dibê perê herî bi qîmet got şexsek mesref bike çi ya? Got li ser kufletê xwe li ehlê mala xwe mesref bike. Û li heywana xwe mesref bike di riya Xwedê de mesrefekê bike. Qencê mal ew e ku ewil însanek li ehlê mala xwe li kufletê xwe mesrefê bike. Gava îhtiyaciyê zaroka wî, îhtiyaciyê mala wî, îhtiyaciyê pîreka wî hebe û van îhtiyaciya kêmayiyê têxê de û bêzê li derve mesrefê bikim xêr ji wê nayê. Belê gelê temaşevanan. Peyxember aleyhissalatu vesselam dibê ti dê babekî ji edeb û terbiya İslamê xweşiktir û spehîtir tiştekî dî nedaye zarwê xwe. Yani miwij zarwê xwe re çi bihêlê baş e? Gelo em serwetekê, malekî, mulkekî bihêlin baş e? Yan em edeb û terbiya dînî em jê re bêjin? Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba ser çavara. Ehlen ve sehlen. Xêr hatî. Çawa baş inşallah. Baş im can sabê hûn çawa ne? Em baş in ya û kazê min ê pirsek ji te kiribane. Kerem kem. Divê Bitcoinê zanê abi Bitcoin. Bele zanim. Tu niha mo perê xwe bixê Bitcoinê de yanî siqintî niha ne alê dîn ve. Belê ne caiz e, kêr nayê. Caiz nîne. Çima? Hema zanê ew jî texlîtekî qumarê ye. Ew jî texlîtekî faîzê ye. Hîle û xapandin e. Ev pere çilo ye, destê kê de ye? Ev gora dolara gelekî dilîze. Kî bê kontrol dikê? Divê ku tu perê xwe bi timamî winda jî bikê heye û divê ku tu perê xwe zêde Divê merkeziyetsiz e. Erê ma ne niha wilo ye dolara de jî wilo ye tu perê xwe bixê dolara de belkî perê te kêm jî bin zêde jî bin. Ti carî dolarê te naşewtin bi timamî naşewtin. Ev jî navên sifrê yanî tişta zanin. Dolarê te kêm piçikî kêm bê. Mesela ji 7 milyara hata 6 û nîva. Lê belê ti carî ew perê te dolar bi timametî naşewtê. Zêrê te bi timametî naşewtin. Lê ev perê bitcoinê cana dişewtin. Erê wala carna gelekî dikevin carna mesela ya tê nîvê xwe. Cana tê de winda dike. Eyn weke masa qumarê te herî qumarê bilîzê cana bi timametî jî perê xwe tê de winda dikin. Erê wala rast e Xwedê min jî wê rojê min gelek pere tê de xwinda kirin. Min pêşî perê min bûne du qet û dûvre min tev de xwinda kirin xwinda kirin vêce ciya min digot heram e. Te bi timamî winda kirin. Ya ya min ez bi şekilekî dî lîstim ya min mesela niha 10 milyarê min hene ez bi sê qet lîstim weke bi sih milyarî ez bilîzim xisara vêce sih milyarî jî xisara min e kara sih milyarî jî xisara min e kara min e. Kêr nayê faiz e xwe jê dûr ke. Tu rastî dibêjî. Xwedê ji te razî bê. Pirsa min ev bû. De baş e. Tişkûdê tişkûdê maşallah pazê te çêrê tu li ber pazê xwe yî. Erê ez li Şirnexê me. Tu ji kî de yî? Xwedê ez ji Mêrdînê me Mêrdînê. Ser sera ser çava tu ji merkeza Mêrdînê yan ji gundê wê? No no ez nêzî Kerboranê nêzî Hezexê wa me. Erê ez jî ji Hezexê me ji gundê Hezexê me Danêre navê gundê min. Tamam ez ji Xelîla me Xelîla. Ha. Xwedê em jî eyn ez nizanim tam em ji kî ne dibê em Omer kî ne hema. Belê ser çavar ehlen ve sehlen. E ser û çav neyêşin tu sax bê bo te ez qebûl kirim li xwe baş mezêne. Xatirê te. Xatirê. Ez ê bi rojî me xwîn ji destê min hatiye ma rojî xirab biyan na nexêr. Rojî xirab nebe. Gelê temaşevana deng çawa ye deng. Weysel. Xwîn çiqas bedena min xwîn werê jî rojî xira nabe. Hevalê Wedat ser çavar ehlen ve sehlen. Ha goz hineka tênim weşana zindî deng qut dibê newno. Tamam. Belê di rojiyê de jin û mêr têkiliya cinsî bikin ji xwe rojiya wa xira dibê û ceza jî ew a cezayê wê dibê ku 10 heyva ser hev 10 heyva ser hev rojî bigirê. Ha. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê sê tişt hene ev her sê tişt di kê de peyde bibin ew ê şîraniya îmanê tam bike. Yek jê dibê ku hejêkirina Xuda û pêxember li ser hejêkirina hemû kesî de bê. Hejêkirina Xudê Teala dibê ku li ser hejêkirina hemû kesî de bê. Ev yek. Û divê ku gava yekî hejekî kir ji bo Xwedê hejê bike, ne ji bo wî menfîeteke dunyewî. Û divê ku nexwaze ku li kufrê vegerê. Piştî ku Xwedê Teala wî jê muhafaze kiriye careke dî naxwaze li kufrê vegerê, bê çawa naxwaze ku bikeve agir de eynî wilo naxwaze ku li kufrê vegerê. Xwîn ji bêhvila miho were rojî xira nabe. Belê ev ê ha dibê em heta êvarî nav erd de dixebitin û em rojî digirin ma xêra me çawa înşallah Xwedê Teala xêra we qebûl bike xêra we mezin a. Ya hevalê ha beriya Îslamê. Beriya Muhammed aleyhissalatu vesselam 124 hezar pêxember hatine. Bi hezara pêxember hatine. Di dewra her pêxemberî de ê ku ew însanê ku îman û bawerî bi wî pêxemberê zemanê xwe îman û bawerî anîbin ew misilman ew ê çine cenetê. Yê ku îman û bawerî bi wî pêxemberê zemanê xwe neanîbin ew dibine kafir wê çine cehenemê. Mesela di zemanê Nuh pêxember de. Yê ku îman bi Nuh anîbûn ew misliman in wê çine cenetê. Yê ku îman pê neanîbûn ew kafir in ew ê çine cehenemê. Mesela di zemanê Lut pêxember de, di zemanê Îsa pêxember de, di zemanê Mûsa pêxember, Suleyman, Dawûd, Zekeriya, Yehya, Yaqûb, Yûsif, Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq, Şueyb, Hûd, Salih, Adem, Şîs, Îdrîs, Yûnis, Hûd di zemanê her pêxemberekî de însanê ku di wî wextî de îman û bawerî bi wan pêxembere anîbin ew misilman in ew ê çine cenetê. Lê ku îman û bawerî bi wa pêxemberê zemanê xwe neanîbin ew dibine kafir wê hene cehenemê. Êdî pêxemberê herî dawî kî ye? Muhammed aleyhissalatu vesselam. Însanê niha ku îman û baweriyê bi Muhammed bênin ew misilman wê çine cenetê. Yê ku îman û baweriyê bi Muhammed aleyhissalatu vesselam neyênin ew kafir in ew ê hene cehenemê. Kebaniya ku xwarinê çêdike, piçikî li tama xwarinê mêzênê, bidê ser zimanê xwe ka şorek keleye çilo ya rojî xira nabê lê bila ne daqulpênê. Yani daqulpandin çênebê. Yani piçikî serê zimanê xwe wilo tam bike û bavêjê. Ya hevalê Süleyman, gava azan hate xwendin tê dev ji xwarin û vexwarinê berdê. Selahaddînê Eyyûbî însanekî qumandanekî misliman bû û qumandanekî qenc bû, baş bû. Belê gelê temaşevan. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ez son dixwim bi wî Xwedayê ku rihê min di destê wî de ye. Ez son dixwim bi wî Xwedayê ku rihê min di destê wî de ye. Heta ku hûn îmanê newênin û naçine cennetê. Yanî şertê cennetê divê ku îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberî û kîtaba wî bênê. Û heta hûn hej hevdu nekin jî îmana we kamil nabê. Ma ez tiştekî ji we re bêjim wextê ku hûn bikin hejêkirin wê çêbê. Ava, silafê di nav hev de bela bikin. Silaf. Musliman dibê ku selamê lev bikin. Bê selamu aleykum. Musliman di nav hev de silafê bela bikin. Tu leqay kê hatî ê tu nas bikê tu nas nekê. Ku musliman bê ya bi şertê ku musliman bê silafê lê bike. Bê selamu aleykum. Wate ku ne musliman bê tu nabê selamu aleykum. Tiştekî dî bêje bê mesela çaxê te bi xêr, roj baş, gunay din, tiştê wilo. Kesê ku ji bo Xwedê hecekî bike û ku adiz bû jî ji bo Xwedê jê adiz bibe û gava da jî tiştekî bide ji bo Xwedê bide û gava nedê jî ji bo Xwedê nedê ewî îmana xwe kamil kiriye. Îman bi vê timam dibe. Êmû. Fêm bû. Xwe Teala dibê roja qiyametê ev dostê hevî di dinyayê de hemûyê bine neyarê hev. Di axiretê de ev dostaniya di dinyayê de wê li axiretê hemû bine neyarê hev ji xeynî ê ku ji bo Xwedê hej hevdû kiribin. Îlla ê muteqî, ê musliman, ê bawermend. Ku musliman di dinyayê de biratî û hejêkirinê bidine hev, ev roja qiyametê ji wê biratî dewam bike. Ev nabine neyarê hev. Lê ev birayê hevî dinê ê ku ji bo menfîeta dunyewî hej hevdû kirine biratî dane hev, roja qiyametê hemû wê bine neyarê hev. Divê hevaltiyê ne bi ti kesî rê neka îlla hevaltiyê bi însanê bawermend û mu'min re hevaltiyê bika. Û ji însanê teqwadar pê ve bila xwarina te nexwî. Yanî xwarina te bila bi devê însanê qenc biherî. Însanê ku pîs bê, xirab bê bila xwarina te bi devê wa ve neçe. Fêmû. Meza Rabbê alemê dibêje çi? Dibê bide pey şopa wan kesê ku li Xuda vegerin. Yanî ew ê ku li ser riya Allah Teala bin, tu jî bide ser şopa wan. Û pey re bide tabi'ê riya min. Yanî dibê ku em hevaltiyê bi kê re bikin gelê temaşevana? Em hevaltiyê bi însanê qenc re bikin. Bi muslimana re. Belê. Aleyküm selam heval. Ser çavara. Hevalê Batmanî. Hevalê Bulut. Kerem ka. Baş in canê te saxê. Belê hevalê Bulut. Kerem ka. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê xwe ji zannê dûr bikin. Xwe ji zannê dûr bikin. Zanna ji hev nekin. Lewra zan virra herî mezin e. Xeberdana herî vir zan e. Û casûsiya hevdû nekin. Û hesedê ji hevdû nekin û pişta xwe nedine hev û kîn û buxdê ji hev nekin û gelî ebdê Xwedê bibine bira ji hev re. Belê gelî temaşevanan. Hevalê Bulut çima ez van moderatora biguherînim? Xwedê me deratorê me dibê baş in yanî wezîfa xwe dikin. Gelê me deratora yanî hema hemû hemû kesî bêdeng nekin û ne goyê go zêde fehşatiyê çepaliyê gotinê çepal binivîsênê ewana bêdeng bikin lê wekî dî hemû kesî bêdeng nekin. Yani temaşevana Hevalê Duran ser çabaratî ehlen ve sehlen. Ya belê tu avê berdê guhê xwe ew paqijiya guha rojê xira dikê çawa xira nake. Tu wî darikê pembûtê darikine guha hene. Tu wî darikê jî tu di guhê xwe re bikê ku kûr herê rojê xira dibê. Amanê Bulut Xwedê ji te razî bê. Dibê sê tişt hene hejêkirina biratiyê zêdetir dike. Yanî Misliman bi sê tişta wê hej hejêkirina wan ev zêde bê. Wextê ku tu leqayî hat be selamu aleykum ev yek. Û di civatekê de rê jê re veka gava hat bê kerem ke were cih bidiyê de. Gote cih dayê de. Û bi navê herî spehî navê ku keyfa wî jê re tê bi wî navî bakê de. Navê ku pê adiz e bi wî navî ne bakê de. Ha. Belê ê ku not û nih navê Xwedê Teala ezbere bike, mana wa zanibê û baweriyê bi mana wa bênê, ew ê herê cenetê înşellah. Hevalê taqîb were. Hevalê taqîb. Kerem ke were. Hevalê taqîb kerem ke. Hevalê taqîb kerem ke. Canlı yayına xwe veke û were. Hevalê taqîb ji vir derkeve. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Ez ê bi kurmancî xeber dim xoca. Ser çava ji xwe keyfa min tê gotim kurmancî biştarê. Ser çava re. Çawanî baş inşallah. Canê te sax be elhamdulillah. Tu ji ku deyî? Allah canê te sax aley seyda. Ez ê li Adana me ez ê Batmanî me. Ez Batmanê me ama ez li Adana dişoxilim. Ha, ev der Adana ya. Aa Adana ya Xalê Seyda. Ha, ev der qenaleka qenala avê dibire derbas. Qenala avê ya barajê ye. Seyhan barajî heye li nava şehir de komple digerê. Baş e, zaf baş e. A çi dike çawanî Seyda çawa derbas dibe inşallah. Wala canê te sax be elhamdulillah xweşiye selametiye Xwedê ji te razî be. Kerem ke. Xalê Seyda walla heta ji min heye wextê ku canlı yayına dike ez tême canlı yayınê te. Keyfa min ji te re tê walla. Ê Xwedê ji te razî be rehma Xwedê li dê bavê te be. Seyda sorîke me heye ew sorîkî dixwazim ji te bipirsim. Ya mesela vêga ev fitir heye fîtir. Ez li vê rojiyê digirim de diyam digo em karine gereka tu li wê derê bê tiştekî wisa heye? Na tu li ku dê bê tu fitra xwe li ku dê bidê tu ji ku derê re bişênê hiç ferq nîne yanî. Diyam go gereka mesela Erê zî ladana vê ez adana dişoxim. Bê min tu kirî wekîlê xwe fitra min bide min. Fitra min bide hineka. Cî li ku dê bê? Tu karê wir jî bidê û tu karê wekîla rakê guldereke dî bidine te. Ê deka baş e. Ya Seyda sorî kem dî jî heye. Ser çava Ev fabrika vêga ez fabrikakî de dişoxilim de ez sözleşmeli kadrolî olarak dişoxilim. Erê. Ava ya Ramazan hat hinekî me sıkmış kirin nizam ji bo çi. Yani. Em nikane şeş roja rojiyê bigirin. Ez vardiyelî dişuxulim wê çawa çêbê? Wala dibe got rojiya xwe bigirê. Walew tu ji wî îşî werê avêtin jî rojiya xwe bigire. Ya Xalê Seyda mesela vê gaz sözleşmeli me ilerleyen zamanlarda yani ez ne zewcî me tamam. İlerleyen zamanlarda Xwedê Teala nasîb bike em ê ji xwe re bizewcin yani vêga îşî tine rast bêjim. Nezenem o Xwedê Teala derikî dî wê ji te re veke. Ti garantiyê didê go î got pêşerojê de ti garantî didê got pêşerojê de tê heta pêşerojê tê bimênê. Adeqena îşê me ji saxlam bê ev qedrwa me ji destê me neçe em ji xwe re bizewicin. Na wala em garantiyê nadin hîç ne belî. Xêrtir ji te re vekê. Ya Xalê Seyda vêga psîkoloji heye eva çar pênc sala mesela diyelim min mekteb xwendiye tamam. Çar pênc sala min mekteb xilas kiriye yani îşekî wilo saxlem min nedîtiye. Yani ez hatim mesela fîrmeka mezin ez ketmê de yani min heqa mücadele kir heta ku ez ketime vê fabrîqê vêga jî mesela diyelim savunmê ji me re yaz dikin dibêje dibe ku vî îşê xwe neke em ê ji te re savunmê yaz dikin. Yani ji ber wê büyük ihtimal yani wilo xuya dike ku Xwedê Teala jî dibê ev rojî min li ser bawermenda ferz kiriye. Dibê rojî li ser we ferz e. Tu wê ferza xwe neyînî cih wê Xwedê Teala jî melaîketê wî sawilme kete. Wê derheqê te de tutenaqê sawilmê binivîsîne. Rast e rast e wala ji wê qoniyê tu jî heqlî Seyda. Te ji te ji tutenaq û sawilma melaîketa ya Xwedê û te ji ya wê şirketê. Yanî tercîhekê ji xwe re bike. Wala tu jî heqlî Seyda. Ha. Emrê Xwedê ser hemû tiştî de ye. Rizq di destê Allah Teala de ye. Dane te pişta xwe bi vê şirketê, bi vê fabrîqê, bi vê qedroyê germ dikê, tê bê rizqê min ji vir wê garantî bê Xwedê Teala bê de bisekina. Ne wilo ye. Rizq destê min de ye bike ku ev jî li ber te xirab bibe û yeke dî jî çênebe. Lê te got te ji bo Xwedê te ev te rojiya xwe girt welew tu ji îş jî werê avêtin wê Xwedê Teala dereke dî de bidê te. Ya Allah'a çok şükür ez 24 salî me Xalê Seyda heta vêga heta ji min heye rojiya xwe jî û yani heta ji min heye ez mêjê xwe jî ez derbas nakim yani. Vê qoniyê de Allah'a çok şükür. Baweriya me Xwedê Teala heye. Divê yekî dî dibêje mayê ku deynê wî hebin jî ma fitra wê bidê an na belê deynê te hebin jî tê fitra xwe bidê. Fitra ferz yani tê bidê. Deka baş Seyda maliya va ji boy te ji boy stranê te tiştê te. Maliya va spas tum baş xwe mêzê emanetê Xwedê be. Gelê temaşevana hedîseke zaf balkêş e ji we re bêjim. Wa merba melek ser çawalatî. Xwedê ji te razî bê. Pêxemberê aleyhi selatü vesselam gotiye li ser devê rê li ber rêya li devê rê nenûrin. Ashabiya goya Resulê Xwedê got ma nexwe yanî em ê ji mal derkevin île rê ye yanî em ê wilo li devê rê bin. Yanî gava tu ji xanî derketî île rê ye wê dê cade ye. Yanî em çi bikin? Ê Pêxember aleyhisselam got de naxwe wextê got hûn ser devê rê li cadê li wê dirê li sikakê rûniştin heqê rê bidinê de heqê rê. Heqê rê çi ye? Ya Resula ma heqê rê çi ye? Got çavê xwe bigire. Yanî gava pîrek di wire derbas bû lê nemêzêne. Pîrek derbas bû çavê xwe bigire lê nemêzêne ev yek. Û nehêle zerara te bigihê hineka ev dido. Û emrê bi qencî û men'a ji xirabiyê bike. Te li wê dê xirabîkek dît mudaxele bike. Ê niha di çarşiya de di dikana de di nava bajêr de asnaf millet li wê dê dikanê de rûniştiye li wê dirê li sûkê li devena rûniştîna pîrekeke rot û tazî derbas dibe heta hûnda dibe ew dikandar hemû ha hal û lê dibêzênin. Hemû. Ha. Yani temaşevana kamê naberekê bidinê de mala we tevda ve xatirê we niha bimênin di xêr û xweşiyê de temaşevanê me hindik in nakeve keşfetê de kamê bigirin û em ê ji nû de em ê werin. Temaşevanê me hindik in. Em ji keşfetê derketin.